Hatiye nav rezê xwe yê sotî. Eva xirtiriyê pê ve sotî, çi pê ve nemaye. Ji berhemê îsal bi tenê hêşiyên tiriyên sotî digel simaq û bahîvan bo mayne. Sadiq Sultan, cotkarekê gundê Siyarê ye li bajarokê Çemankê. 18 donemên rezê wî ji ber bordumanên firokeyên Tirkiya sotîne û ziyanên mezin gihandîne wî. Çi mayne pê ve ê sotî. Spêdê saet 8:30 bû, el nav bîstanî bûm çelokê. Min hind gulê bû gurmênek hat, berê xwe daye agir ber bû derînkê bêmkê, derînkê hedbîne derînkê bêmkê. Qumbelek teyarek hat ev ê bê deng, bê firo qumbelek li wêrê da û agir ber bû menteqê û hindî em hatinê ku em çin îlacekê lê bikin, em neşên çi îlaca lê bikin. Zerara min îhtîmal e 50 milyona bide. Erdê 41 felahe dûf qayîmê vê gavê destê me da. Agir 5 rojan berdewam bûye û 10,000 donemên rez û baxan sotîne ku ziyanên wê bi 500 milyon dînaran dihêne xemlandin. Ev dara ne ku emrê me ne, yê bavê me ne, belkî bav û bapîrê me dikevnin. Emrê her darekê nêzîkî 50-60 sala te heye. Sinorê ava me Siyarê ser aşa heta digeye hudûdê nahiya Çemankê ber erd hektarê hatiye sotin. 20 deqa seyarê bera biçî yê hatiye sotin hemî tu dibînî jî ne ku bes simaq tune ye yan bahîf tune ye yan mêwa tirî tune ye belkî bav û bapîrê me ser va çiya jiyan. Ev çiyayê me tu dibînî pêk tişt darberiyê, darmaziyê, guhîşke, kirske, her tiştê xêr û bêra gundê me Siyarê ser vana bû berî nûke me çû meaş û tişt nebûyne ser vî çiyayê hatine xwe dan. Di 30 salên derbasbûyî li sercemê 65 gundên Çemankê 50 gund hatine çolkirin ji tirsa bordumanan. Ji bo xemlandina ziyanên bordumana vê dawiyê lîjnek hatiye pêkînan ji layê rêveberiya bajarokê Çemankê û hêşta karê wê berdewam e. Cihê tu wextê têne borduman kirin lijnekê qerebûkirinê heye li her sinûrê nahiyekê lijnek qerebûkirinê heye li ew diyê deverê. Ew lijne çi qesta cihê wê deverê cihê hatiye borduman kirin ji wan ew diya ew cihê rabit pîvana wan mesahetê wan digirit ka ew diyê çend zarar û ziyanê tu de hemî tête nivîsîtin hemî tête bilind kirin bo cihê peywendî. Li gor qaymuqaymê Amêdiyê bi sedema milmilanê di navbera PKK û Tirkiya di sê salên derbasbûyî bi kujmê 6 milyar dînaran ziyan geştiye kiştûkalê deverê. Jê vê darbahîva sotî 100 sal in. Salane ji bilî wê oksîjîna ku ber dida nava sirûştî 5 heta wekû 10 kîloyên bahîvan jî wek berhem didan. Lê îsal ew jî bû qurbaniya milmilanên di navbera PKK û Tirkiya. Nayif Ramazan Rûdaw, Nahya Çemankê.